Xweş temaşewanên hêja. Ez ê sohbeta xwe ser Siyabend û Xecizerê berdewam kim. Belkî hêjatî heye ez hinekî ser bi kurtî ser navaroka vê destanê bisekinim. Çimkî dî rastî destan ji nava qalkirina destana odê berê, civînên zozana, şevbihêrkên zozana êdî nemane û destan jî eger pirtûka de hebin meriv dixwîne lê jiyandariya destana êdî kêm bûye. Ji ber wê jî ez gelek Kêfxweş dibim ku televîzyonên me car carna ser zargotina me û destana bala xwe dikişînin û weşandina dikin. Ew ew gelek giran stran û stranê evîndariyê, stranê govendê wan tiştana piraniya xwe de wê zêndî bimînin. Çimkî di jiyana herroyî de kar tînin. Kasêtên ew in, erebê xwe de herro dibihên, mala xwe de dibihên lê destan, destan jiyandariya wî ew bingeh e ku îro nemaye, ode ne. Zozan in. Zozan jî êdî perîşan bûne ji kurdan. Xelq êdî teknologiya televîzyon e û radyo teknîka ye Evana gişk jiyaneke nû ber cimata me vekirine ku divê em bi zanetî rê û îmkaniya mecal bigerin ka ça destan jiyandar bikin nava civakê. Siyabend bi jiyana xwe wek destanên me diyar dikin, zarotiya xwe de sêwî dimîne. Dê jî dimire, bav jî dimire û ber destê apê xwe dimîne. Gelek jê hez dikin lê taybetîkî Siyabend hebûye gelek gelek bi zerb bûye, xurt bûye. Gava tev zara lîstiye timê xwastiye yan nexwastiye wana êşandiye. Îja giş şikayet kirine ku gelek em nerazî ne. Ew jî ba ap jî muxtar bûye, mezinê gund bûye û Ser ser Şebend hêrs dikeve, ew jî dixeyde û jê dûr dikeve. Ew ser serpêhatiya wî dûr û dirêj e, lê gava dilê wî dikeve ser Xecêzerê û îmkaniyat jî tune wekî bigihîje evîna xwe. Dimîne dawata dawata Xecê Zerê ku bavê Xecê soz dide kurê mîrê Ereba re û ewena jî hilbet mesela qelenê bûye û gelek qelenekî mezin mezin ji wana Gerekî bigirtana. Lê Siyabend mêraniya ser amin ser mêraniya xwe, xurtbûna xwe dewatê de tê û direvîne ji destê wan dewatwana xecêzera xwe. Ewana xwe davêjin çiyayê Sîpanê. Ê xizm û mêrxasên ereba ê dewatwana ku didine pey wana di ser sîngê çiyayê Sîpanê şopa herdu evîndara hûnda dikin. Ewana gelek ji dijmin dûr dikevin û Çîkî bîna datên ji hespê wekî bîna xwe bistînin. Berpaleke piştê pişta wî jî gelîkî zinar in, gelîkî kûr e. Siyabend divê xeca min e. Ez serê xwe daynim hinekî hîsa bim û em dîsa riya xwe berdewam bikin. Serê xwe datîne ser çoka Xecêzerê. Hela teze nû dest pê kiriye wekî hêsaba xewa xwe bigire. Xecizerê dibîne wa ji jêr wa. Bire gakûvî tên dane pey pez pez pezkûvîkî pezkûvîkê û ew jî ji wana direve gakûvîke reş û nexweş û qiloçê wî jî yek şikestî berî wan çilî dide bi zorê wana dûr dixe û xwe tenê dide pey pezkûviyê diçe. Diçe hinekî wê de diçe Xecê Zerê dide ber çavê xwe divê ha ewa jî weke me ye. Me siyabendê min ça ez revandim ji destê wan siyara û ew ew jî îsa bû. Hêsirek du dilop hêsir ji çavê wê xar û dibin dikevin ser rûyê Siyabend. Siyabend hişyar dibe dinêre hêsirê Xecê Zerê ne. Ha divê Xeca min belkî tu poşman î. Wekî min tu revandî, tu xemgîn bûyî û digirî. Divê na Siyabendo ku hêşka gakûvî hatin û ha ça gakûviyê gakûvîkî ha ji destê 40 gakûviyê dinê Pezkovî derxist û da wî alî bi heviraş çûn. Way dibêje ez ez himberî beremberî wê gakoviyê nerind û xiloç şikestî bûm. Divê ez ê herim serê wî jêkim te re hediya bînim. Divê neçe. De Xecê Zerê jin timê dilê wana diniqitin dibêje neçe xêr nîne çûyîne ewana gihîştine mirazê xwe tu bihêle bira ew bigihîjin mirazê xwe divê na ez ê te re bînim. Şaban tîr kevanê xwe û hiltîne dide pey wana tê tinêre ber zangekî sekinîne hema ber keviya gêlî Tîrekê davêje esa lê dide hema cî bi cî ew gakûvî dikeve. Gakûvî dikeve dibêje de baş e diçe digihîje wekî serê wî jêke qema xwe derdixe hema dide ser stûyê wî ew gakûvî ber mirina Ruhê dawiyê xwe dihejîne, serê xwe dibetîne û qiloçê wî di kincê Siyaband û Asê dibin û wî davêje gêlî. Davêje gêlî, gelî jî kûr, nîveka gêlî ser zinare, ser ew ê binya zinêr darek heye, dara belalûkê ew jî bi strî ne, çiqil in û strî ne. Ewa Siyaband hema dikeve ser Çiqilekê û ew çiqil wek strî wî wa derbas dibe ew wiha gutbûyî dimîne ser wê belalûkê. Xecizerê çiqas hîviyê disekine dinêre seben derengî ket. Divê gelo çi qewimî? Dide pey diçe wî alî ku çûye Dinêre va gakûvî vira ketiye dî ruh ruh berdaye Siyabend tune. Gazî dike gazî dike Siyabendo Siyabendo hew dinêre ji biniya gêlî dengek tê Xecê Xecê zara min ez vir im. Xwe tê ber keviyê xwe Ditewîne dinêre siyaband wê ser dara belalûkê ye. Divê ez çi bikim wekî ez guliyê xwe, kezê xwe bibirim bikim bend dardakim dûre nagihîje. Ez herim gundiya gazî kim bêm siyaband divêje xêr tune. Ewa yaziya min bû, wisa jî ez ê teqdîr bidim, tu here bigihîje xweyê xwe, belkî yaziya te baş be. Îcar vê axaftinê de diyalog berhev axaftin çêdibe navbera Xecê Zerê û Siyabend gelek bi gava bi stran jî meriv dibihê dilê meriya gelek ew dibe, xemgîn dibe. Bi radyoya Yêrêvanê bi ser miqamekî gelek xweş straye Egîtê Têcir dengbêjekî gelekî marîfet û însanekî gelek bi qedir. Wefat kiriye, gelek stranê wî radyoyê de lê ew Siyabend û Xecê Zerê wexta distirê ez nizanim ez bona xwe bêjim ez ez yanî nikarim rehet guhê xwe bidim. Îcar van ew Hêza wê stranê nek tenê melodî ye û dengê dengê stranvan e, ew axaftin e. Ew axaftin e wekî bingeha vê ew ê daniye. Miqam jî weke wî xweş çêkirine û deng jî hêjayî wê cî. Ez parçeyekî hema ê diyaloga wan ez ji we re bixwînim. Îcar dest pê dike Xecê, Xecê dibê hî lolo lolo hulolo lolo siyabando ronî ez zînê daybil qiran û serê naşidînim ez cilê te li xwe nakim û xwe naxemlînim ez daybil qiran siwar nabim û naxerînim. Ez bi bajarê Elcewazê nagehînim. Elcewaz e, Elcewaz. Bibûrin ewa min dawiyê de xwend. Ya Xecê dibêje, Xecê dibê hû lolo siyabando, siyabando ronî, qiloçê pezkûvî pir biçûk e. Siyabendê me berdaye sîpanê xelatê serkema belalûk e. Tev bi rehma Xwedê bû. Tev bi rehma Xwedê bû. Ji gunê evd û însana bû. Ji hev qetandiye destê Zava û bûk e. Seban dibê lê hû lê lê hû lê lê xeca min ê, qiloçê paskûvî pir mezin e. Sebandê te berdaye ser kema balalûkê binê terazin e. Çawa min ji hev çawa min ji hev qetandiye destê nêrî û bizin e. Ewî wisa ji hev qetandiye destê mêr û jin e. Xecê dibe hûlolo hûlolo Siyabando mala bavê şewitîyo Pez kûvîko pişt hêşîno Siyabandê minî silivî dixapîno Serê dax û çiya wî digerîno Bi ser kema belalûkê va dixîno Ev çi felek bû Li serê me hatiyo, destê bûk û zavê ji hev diqetîno. Îcar Siyabend bersivê dide, Hûlêlê, hûlêlê xeca min ê. Lezke bilezîne, Zînê Erzirûmî bi heft tenga li ser pişta Daybilqiran bişidîne, cilê min li xwe ke, şûr û mertalê min sêrî de girê de, xwe Fêrez û pelewana bixemlîne. Lingê xwe têxe rikêba Dayilbilqiran, siwar bibe û bilezîne. Berê xwe bide riya Elcewazê û bixarîne. Xwe bi bajarê Elcewazê bigihîne. Gava ku ketî nava alemê, çavê xwe ji Xorta bigerîne, li xorta bigerîne, xortekî ji min çêtir ji xwe re bibîne ku Xwedê kurekî da te, navê wî Qeregêtranê salê dîn e. Gava tu wî têxî dergûşê wî bihejînî, wî bimijînî, ji xwe re hêdî hêdî li serê Bilorîne, carê navê Siyabendê xweyî Silîvî di bîra xwe de bîne. Xecê, di bextê te de, tu xwe ber nedî diriya dinya ronî ye, ruh şêrîn e. Eva di Xecê Zerê Bersivê dide ku gotina wî nake û çavê xwe girê dide û xwe davêje davêje gêlî. Ew jî tê dikeve ser wê dara belalûkê û her du jî wefat dibin. Îcar çîrokvan dibêjin ji wê ji wê derê ku her du evîndar wefat dibin Darek dareke gulê şîn dibe û her tim ew dar bi gul e û bi stirî ye. Siyabend û Xecê Zerê divê hunermendê me bikin bingehê tiyatroya xwe. Naka li Diyarbekirê gelek îmkaniyat heye. Divê hunera tiyatroyê xurt bikin ku ew kêmbûna dest ciyê ku destan gerekê bihatana gotinê ode û zozan ew bingehê bingehên serayên bajaran di wan de re de wek piyes wek tiyatro bên xelk bê û guh bide bibîne dîroka xwe, çanda xwe, cewahirê xwe, zengîniya xwe lê bibe xweyî û bîr neke. Dema xatirê we.